Ez ji xwe re li vî rixê vala meyzim. Ya Allah ya Allah. Ay xwedî sûretê roja. Polîsê zalim ê feto ê feto gerehan meyzandin kîjan misilman in, kîjan hij camiyê dikin, kîjan hij Quran û hedîsa dikin, ev insan toplemeş kirin û girtin. Wa xezeba Xwedê li wa bibe înşeallah. Wa sûc dikirin û dixistine swê va gênca de bi zorê, bi devê sîlahê ew zarok dibirine cihê olayê digo bêjin bê me kuştine ev însanê hane. Wilo zulm li me dikirin. Nîhayet zarokê me girtin, zarok gênc bûn, êşandin, heyvekê di îşkencê de man, didaleqandin. Yanî çi tiştê ku heger gotine li ser wa ispat kirine bi zorê ye. Tiştekî bi xweşî li ser va zarokan nehatiye gotin. Xwedê Teala heqê me ji wa bistêne înşeallah. Em hêvî ji Xwedê û Resûlê Xwedê dikin ew zulma wa Xwedê di çavê wa vederxist û hê ji wa re maye înşeallah vêca ew ê di hepsa de rizin Xwedê heqê me ji wa re nehêlê. Vêca em ricakar in ji başbaqan û û û û û û û û mezinê xwe yî Cemhûr Başqanî em rica dikin ku li heqê me û va zarokê me bipirsin. Gerek zanibin ku ev zulme bi me kirine û bi zulmê halo li me kirine. Bismillahirrahmanirrahim Ya Allah Ya Fettah Ya Rezzaq Ez Diya Qedrî Can ev 22 salê wî girtiye. Ez çûme Bîngolê li pey. Ez ê girîn vêce. Ez li pey çûme Bîngolê. Ez li pey çûme Sêrtê. Ez li pey çûme Ordu. Ez li pey çûme Şirnex. Ez li pey çûme Mêrdînê. Ez li pey çûme Diyarbekirê. Ev 22 salê min emrê min bi riya de çû. Sermayê dida min, germê dida me. Em şipirzet bûn, em birçî dibûn, em bi rê de diman. Em ditirsiha, rê dûr bû, rê nexweş bû. Em pîrek bûn, em gelkî şipirze dibûn. Van em peyka zeba xwe dibezîn. Hêvî ji Erdogan û edalet beqanî dikin ku li heqê me bipirse. Me divê ku bêne ber mehkemê. Divê ku ji niha û heta eydê zarokên me bêne ber mehkemê. Carkî dî mehkeme bibin. Bavo li dosyeya bigerin ku sûcê ya hebê bere bê. Bere bigirin. Heme bere vêce sûcê hevalê we bigirin got xelk şemx kirin, xelk gurandin, xelk riya kuştin. Ev qapîs û mîsê diz û. Ev qapîsê dinyayê, dizê dinyayê. Heme berdan. Ê me got ji ber ku ehlê Xwedê ne, li mêja xwe dikin, Qur'ana xwe dixwînin, dibê na, dibê na na terol in. Ma terol e wilo na. Terol ew in ku wextê tên bê ring ser xelkê dideynin. Terol ew bûn ku bi derbe rakirin, Xwedê arî wan nekir. Wele wî kin ku Îslam winda bê. Lê Xwedê arî wan nekir û Xwedê Teala xilasiya hemika bike û heger ku Erdogan li heqê me bipirsê, Xwedê li heqê wî jî bipirsê. Û heger li heqê dê welediyê nepirsê, Îro pişta min têşê, lingê min têşin, çavê min emeliyat bûye, bavî bi sê ciha, bi çar ciha emeliyat bûye. Ka te divê zê sûretê emeliyatê bavî wî a bêjma qemerê. Ev qaş qehrê vî kurî. Em diqeherîn, dê û bav bûn, em dişewitîn. Welleh ew jî qenc bû ku. Ax ax, Xwedê çêke. Kêfa me bêne. Em di eyda bibînin, hin zarokê xwe bibînin û hin eyda xwe yê xweş bibînin. Me divê zarokê me vê eydê li cem me bin, em hevalê ya dibînin, em gelkî dişewitin. Ma gelo diya we û bavê we nebûn, ma hûn bi dê bavê xwe naşewitin, em jî dişewitin. Me divê ku hûn heqê me bipirsin û Xwedê Teala bike ku xilasiya her kesî bike û zarokê me bêne ba ma hê em sax. Geleka dê bavê xwe nedît, geleka pîrekê xwe nedî, geleka zarokê xwe nedî. Em hêvî ji Xwedê dikin wellahî wellahî roj nîne ez dua nakim ez bê ya Rabbî hema tu wî em wî bibînin qene hema em bi heyata wî çê bibê mala wî çê bibê zarokê wî çê bibin eva hey emrê me çû hema em saxîtê wî bibînin me divê ku heqê me bigerê û edalet Beqanî jî û Erdogan jî tiştê ku bi wan qedê û Xwedê Teala heqê me ji feto re nehêlê.